خجê her êvar bi kelecanî tê, serboriyên xwe yên rojane li ser rûpelên min dinivîse. Ew ne tenê serboriyên xwe, xewnên xwe, xeyalên xwe, carna helbest û carna jî çîrokên xwe dinivîse. Xecê keçeke pir jîr û jêhatiye. Di heman demê de ew pir dilhenûn û qencîxwaz e jî. Ji ber vê yekê ew her roj bûyerên cuda cuda dijî. Ya rast ez ji ber meraqa wê ya li ser dîrok û kesên navdar jî pir kêfxweş dibim û bêtir ji wê hez dikim. Xecê li dû Ehmedê Xanî ye. Xecê li dû Dewrêşê Evdî ye. Xecê li dû Celadet Elî Bedirxan e. Xecê li dû Mestûre Xanima Erdelanî ye. Xecê li dû Evdalê Zeynikê ye. Vê seta çîrokan ya bi navê rojnivîska Xecê ji aliyê nivîskar û lêkolîner Yasemîn Elban ve hatiye amadekirin. Ji aliyê weşanxaneya Darayê ve di sala 2020 de hatiye çapkirin. Bi tevahî 120 rûpelin. Yasemîn Elban di sala 1960 de li gundê Çorsnê navçeya Tetwana Bedlîsê hatiye dinê. Xwedî gelek pirtûkên Kurdî ye.